Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî li Navenda Çand û Hunera Baqê Xido ya Kobanê çalakiya îmzekirina pênc pirtûkan li dar xist. Çalakî bi beşdariya dehan rewşenbîr, xwendekar û endamên Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate lidarxistin. Li gorî Komîteya Amadekar, çalakî bi boneya salvegera rizgarkirina Kobanê hatiye lidarxistin û tê de Berhemên pênc nivîskarên ji Kobanê hatin îmzekirin. Nivîskarên her pênc pirtûkan naveroka berhemên xwe ji beşdaran re şirove kirin û behsa girîngiya çanda xwendin û nivîsandinê kirin. Di dawiya çalakiyê de stran hatin gotin, pirtûk hatin îmzekirin û li beşdaran hate belavkirin. Em îro pênc pirtûkên bajarên Kobanê îmze dikin. Ji xwe ew yekemîn rêze çalakiyên me yên dîwana wêje ku îmzekirina berhemên 2023 em me çap kiribû em îmze dikin. Ew jî me xwest mebesta me jê re ku roja yekê ya çalakiya me ya yekemîn li bajarê Kobanê be ji ber berî demekê me dî tê bîra me hemû salvegera rêzgarkirina bajarê Kobanê bû. Em jî wekî vê îmzekirinê diyarî bajarê Kobanê dikin, bajarê berxwedaniyê dikin ku Em dixwazin wekî bersivekî be ji her kesî re. Ev pirtûk di bin yan navnîşana wê de diyar e, Rûpelnî ji berxwedana Kobanî. Yanî ev wek erkekî min ser milê xwe dî. Tevî ku ez xwe di nava bîtir xwe di nava siyasetê de dibînim, ne xwe di nava rewşenbîrî û nivîsandinê de dibînim. Lê min dî wek erkekî ji me tê xwestin em xelkê ku xelkê Kobanê yek û ya duyemîn jî ez di nava vê berxwedanê de bûm. Li kêleka Rêveberiya Xweser, li kêleka van şervanina me xwest em bi derbirînê xwe hestê xwe bînin ziman di wê qonaxê de. Yanî ji ber berxwedana Kobanê berxwedanêk serkeftî bû.